Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro dê li ser rewşa Rojava îro în û ew peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Desthilata Demkî a Sûriyê de. Gelo ta kîja radeyê dê ev peyman xwe ragire li pêşiya pêşxistinên ku di rewşa Sûriyê de çêdibe û derbasbûna ew hêzên herêmî û hem jî navdewletî. Mêvanê me nivîskar û şirovekarê siyasî Rêber Hebûn ji Almanya me re. Mamoste Rêber tu bi xêr hatî. Sabê spas im, spas dikim te û herwiha bi hêvî ne temaşevanên Rojava TV demeke baş bi me re derbas bikin. Belê mamoste Rêber wek çavdêrekî siyasî tu çawa Ev peymana ku di navbera Hêza Sûriya Demokratîk û Desthilata Demkî a Sûriyê de çêbû tu çawa dinirxînî? Ez dibînim ew peyman weke agirbesteke leşkerî ye lê bi pergalê peymanê hatiye danîn, hatiye em bêjin hatiye sepandin li ser her du aliyên yê ku gelek şerên dijwar hevdû re kirin. Lê niha ev peyman jî mirov dikare bi çavekî erênî lê binêre ku ev hevpeyman hat piştî fişarên nav netewî, piştî ew xwepêşandanên Kurda li li dervayî welêt, ew liv û tevgerên diplomasî yê ku Kurd pêk anîbûn di hemî wara de. Li gel berxwedarên cangoriyên me yê ku bergiriyê ser xaka xwe kirin û ta ku em gihane vê peymanê. Ew peyman ne bi dilê Tirkiye ya wek hêzek wek dewletek herêmî û ev peyman hat piştî gelek tevgerên diplomasî yê kurdî. ji gelek aliyan û ev xebatên me hîşt ku em bigihên vê encamê. Ev weke agirbestek leşkerî tê wateyê jî, her wiha jî bi bi cil û bergê lihevhatina siyasî. Pêdivî ye ku ev peyman bi bi niyazpakiyê ji hemî aliyan ku bi ser keve. Ta roja îro em dibînin ku gavên baş têne weke destpêkê têne avêtin ji bo bicihkirina vê peymanê. Lê mirov dîsa jî bi hesab nêzî pêşeroja nêzik dibe. Ji ber ew aliyên ku dixwazin van vê peymanê têk bidin jî ew jî jî di liv û tevgerê de ne. Mînak jî daxuyaniya dawî ya Wezîrê Bergiriya Tirkiye dema Behsa. Dixwest bi rastî ez vê vê pirsê ji te kim mamoste Rêber yanî anha wek te da xuyakirin ku dewleta Tirkiyê nedixwest xuya ne li gor xwesteka wê bû. Di baweriya te de çi fişar li ser dewleta Tirkiyê bû ta ku ev peymanaha pejirand û xwesteka Tirkan ta kije astê bû? Em hinekî li daxuyaniya a ku Wezîrê Bergiriya Tirkiyê meyzînin. Ew behsa bi peymana 29ê qet nake. Behsa peymana berî wê dike. Yê berî wê wateyê wê radestbûn bû. Ew jî nehat pejirandin. Wek hûn dibînin dema dema ew êrîş bi ser ve Hesedê xurttir bûn, wê çaxê Serokê Hêza Sûriya Demokrat General Mezlûm Ebdî çû Şamê. Wê çaxê em bêjin ew Mihemed Cewlanî serokê niha yê Sûrî jê xwestibû ku her tişt radest bike. Lê axaftina general axaftinek netewî bû. Helwestek netewî bû. Gotibû ez ê vegerim Rojavayê Kurdistanê û ez ê li gel gel bim û xwe amade kir ji ceng re û bi rastî piştî wê helwesta kurdî bê hampa dervayê sînor hemû aliyên Kurdistanê hat sepandin û biryara seferberiyê hat ragihandin û hemî bi coş û heyecan tevlî vê seferberiyê bûn. Û ev qonaxên ku em bêjin qonaxa pirsgirêka kurdî kete ser masaya navnetewî, ev hemî hîşt ku ev peyman bê sepandin û bêguman rola Ferensa tê de erênî bû heta radeyekê. Emerîka mixabin yanî em bêjin pişta xwe da ew aliyê ku li hember terorê ewqas sal xebitî. Fransa niha em bêjin helwestek erênî dide xuyakirin. Xalek heye min xwest ez temam bikim. Belê. Wezîrê Bergiriya Tirkî heta niha behsa peymana neyê 21ê yê em bêjin çardeyê dike, çardeyê yekê dike. Dibe em bêjin ew ew hemî xalên radestbûnê ne. Tê wateyê ku Tirkiye ji vê peymana dawî ne razî ye û dikeve li û tevgerê bi rengekî veşartî. Em niha dibînin ku Fransa dixwaze pêşiya pîlanê Tirka bigire lê heta çi radeyê dikare sînorê ji Tirkiyeyê re deyne ev dimîne pirs. Ji ber Fransa beşekî ji NATO ye, hin tişt nikare bike ku ji NATOyê li NATO venegere. Yanî heta radeyekê Fransa kare alîkariya Kurda bike di warê diplomasî de, di warê rêkirina alîkariyê, di warê fişarê li ser aliyên aliyê hikûmet ser ve hikûmeta Şamê ku rûnin ser maseyê û parastina rêveberiya xweser weke rêveberî li ser deverên Kurdî bi taybetî. Vekişîna Hêza Sûriya Demokrat li ta sînorê Rojavayê Kurdistanê û biryara parastina deverên Kurdî biryarek ji dil bû, hişmend bû, ronakbîr bû, li gorî pêwistiyên demê bû, hişt ku ew hêza Sûriya Demokrat weke hêza xwe yê leşkerî bimîne newa têkdan di deverên Erebî û eynê wê jî sînora deverên Kurdî parast û piştî wê jî jî peymana 29ê mehê yekê hat ku sînorên berz û xuya deyne di navbera Şamê û Rojavayê Kurdistanê. Êdî em bihêvî ne ku ev ev xalên ku ser hev kirine bê bête bicîhanîn li di di derbarê kontrolkirina sînoran, di derbarê çalakkirina balafirxaneya Qamişloyê navnetewî bi biryarê ew jî vegera nişteciyên Serêkaniyê û Efrînê herwiha Kurdên yên ku ji ji Eşrefiyê û Şêx Meqsûd koç bûn di di şerên dawî de ew jî vegerin deverên xwe. Bi rastî tiştê niha çêdibe ku ev hikûmet, hikûmeta Şamê weke hikûmeta navendî îro nikare xuya ye nikare ku Sûriyeyê hêmin bike ya aram bike. Ew dibêjin tewriyek hê jê dibin tewriya navend û aliyan. Dema navend bi xwe li ser xwe ne ne hakim be, ne kontrolkirî be, bêguman wê wê aliyên Sûrî wê çareyên çareyê xwe bi rengê xwe, bi awayê xwe yê taybet bigerin. Dema ew têkiliyan, ew peywendî di navbera navend û aliyan ne baş be, Bêguman jî rewşa Sûriyê dikeve qonaxeke metirsîdar, dikeve asta xetimandinê û em dikarin bibêjin liv û tevgerên Elewî lê li Bexdadê jî astek heye ku zêdetir bibe di dema xwe de. Mamosta Rêbar em bibêjin ev agirbesta çêbûyî bi rastî gor Wek tecrûba serboriya bi vê desthilata demkî a Sûriyê re me dît ku çend caran peyman hatin kirin ji xwe yek ji wan kê yekê Nîsanê bû û dehê Avdarê bû ku û dîdar û pêwendî di navber de navber her du aliyan de hebû û her dem jî ji aliyê desthilatê ve dihat tekezkirin li ser agirbestê û lê me dît ku Şêx Meqsûdê bê çawa çêbû yanî Ew ew peyman li ber linga xist. Em bibêjin li gor tecrûbe tê de xuyakirin ku ev desthilat êdî ew hew pabendî wan peyman û agirbesta ye. Gelo ev peyman ta kija radeyê wê xwe ragire em bibêjin ku sibe dîsê desthilata Sûrî li hêzê Kurdî nequlpê û êrîş neke. Vê carê em dibînin ku Fransa weke aliyek gerentor e ji bo pêşvebirina vê peymanê. Berê ew tişta nebû. Ew ti aliyê navnetewî xwe neda ber serkeftin û bi cih anîna çi peymanê. Ji peymanê dehê Adarê bigire ta çardehê yekê ta 29ê. Niha Fransa dixwaze rolekî bilîze. Ew serdana dawî ya Wezîra Xariciyê a Fransî, serdana wê li Hewlêrê, dîtina wê Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî herwiha aliyên desthilat ê Rojavayê Kurdistanê, Birêz General Serokê Hêza Sûriya Demokratîk General Mezlûm Ebdî herwiha berpirsa YPJ û her wiha Îlham Ehmed wana em bêjin hemî bi hev re dîtin ew dîtin weke tekezî ye ser piştevaniya Fransayê a di warê diplomasî û siyasî ji serpêhatiya Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê. Van namayekî giring bû ji aliyê Fransa û tê wateyê ku ev peyman ji dil in vê carê ku bi cih bînin û her wiha çavdêriyê vê peymanê bikin ta ku xalên wê were bi cih anîn. Ji aliyekî dorpêç li ser bajarê Kobanî weke mînak heta niha heye. Ji aliyê grûpên ser ve artêşa niştîmanî yê girêdayî rasterast bi bi Tirkiyeyê. Belê. Ev grûpên bi ser ve Tirkiye em bêjin pabend nabin bi bi fermandariya Şamê û weka xwe dixebitin. Û ez ne bawer im sînor wê bê danîn ji hewlên wan re eger Tirkiye erê neke ser hin tiştan. Ji ber wê em di nav rewşeke nediyar de ne, rewşeke aloz de ne. Tê de hikûmeta navendî ne nikare fermana xwe sepa bike ser hemî aliyan. Nikare grûpên xwe jî kontrol bike. Di vir de ew wê rastî gelek gefên rûxandinê bê. Eger bi a Tirkiye neke wê grûpên Tirkiyê li hember wê şer bikin. Eger bi a aliyên Erebistanê û aliyên Ewropî neke jî jî dîsa jî jî wê rastî tengaviyê bibê. Rewşa wê ne rewşeke aram e, hêmin e û bi vê bi vî awayî jî jî karî bibêjî xwepêşandan an hewldanên xwepêşandanê çêdibin dî di Şamê de ji bo Ji bo ew dorpêçkirina aborî yê ku hikûmetê li ser gel sepa dike rabe. Yanî gelek pirsgirêk hene, gelek xalên ne nehatiye çareserkirin hene. Ev jî jî gî kome ser hev dibin û dibin fişarekê li ser vê hikûmetê. Yani bibêjin ana dorpêçkirina Kobanê ji aliyê rêveberiya xweser gavên hatiye avêtin bi giştî erênî ne. Belê ana dorpêçkirina giştî dikarin garantiyê bidin aramiya deverên ku hîn di destê me de û em bêjin bin serweriya rêveberiya xweser. Em di vê xalê em bi hêvî ne ku Tiştê girêdayê bi vegera nîşteciyên Serê Kaniyê û Girê Spî bibe rojeva îro. Ev jî wê heta radeyekê danûstandin an kelemên di pêşiya Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê ji nav bibe û rewşê danûstandinên navbera her du aliyan jî baştir bibe. Belê ana ana dorpêçkirina Kobanê bi rastî min dixwest ez vê yekê ana te yanî ka dema ku mirov wisa pîvanekê bidê vê dorpêçkirinê bi rastî jî dikevê çarçoveya cezayî a navdewletî de ku gereka Netewên Yekgirtî Encûmena Ewlekariya Navdewletî rêxistinên mafên mirovan civaka Ewropî gereka yekser derbasî vê vê yekê bûbana û fişarên li ser li ser desthilata Sûrî a demkî û li ser Tirkiyê jî. Tirkî jî wek wek tê xuyakirin ku vê dorpêçîkirinê wek pelikekê distê xwe de bo fişarê li danûstandinên siyasî bike. Belê. Tirkiye wê hîn hewlên xwe berdewam bike ji bo ev serpêhatiya Kurdan, statuya Kurdan kêmtir bike, qelstir bike, sînorê wê sînordar bike. Belê. Ev yeka jî wê berdewam be ji ber tenê piştgiriya diplomasî û siyasî xuya ye têrê nake. Lê ji dervayî wê jî tu em bêjin rê nîne. Em bêjin weke min got van grûpên bi serva Tirkiyeyê biryara xwe ji Tirkiyeyê û li bendê ferman fermanê xwe yê leşkerî ji Tirkiye werdigirin. Ji ber wê heta Tirkiye newa iqnakirin bi hin xalan, bi hin tişta va, bêguman wê ew dorpêçkirin bi rengekî ji rengan berdewam bike, berdewam be. Û ji bîr neke jî Tirkiye bi dawî endamekî ji NATO ye. Kaxetên xwe hene karê bilîse taybet li deverê deverê kurdî de. Belê. Û em bêjin di rewşa demê pêş ve nêzik ve em dibînin hin alîkariyên mirovî gihane Kobanî ji aliyê UN û ji aliyê rêxistinayê bi sernavê Buhar. Ew rêxistina jî jî sibawa em rengekî ji rengan girêdaye Tirkiyeyê. Lê ji aliyê mirovî hewla Tirkiye heye ku bi reng xuyakirin bide bi awayekî ku ew destwerdanê bi biryarê hikûmeta Şamê nake. Lê her tişt berçav e. Em bên jî Gelek xalên ne zelal hene di vê di vê rewşa aloz de. Tirkiye hewla xwe heye ku Hesedê weke hêza xwe yî heyîn nemîne. Bêguman dilgiran bû, dilgiraniya xwe tîne ziman jî pir caran biriyê wan derketinin daxuyaniyên yên ji hin aliyan tên. Weke daxuyaniya Wezîrê Bergiriya Tirkiyê, ev lihevkirin di warê leşkerî ne razî ye. Nexwast ku Hesedê weke xwe di cihên xwe de bimîne lê dixwast tevlîbûna Kurda yan Hesedê bi awayekî takekes be di nav di nav wê hikûmetê. Ser vê xaliyê Tirkiye gelek dilgiraniya xwe nîşan dide. Ji ber wê Weke ji min ve tê xuyakirin, wê her hewla têkdana vê peymanê bê ji aliyê wan komên bi ser ve êlên erebî yên li deverê Dêrezorê û Reqqayê dimînin û her wiha ew bûne sedemekî bîngehîn ji dorpêçkirina bajarê Kobanî. Xwesteka wan ji vê yekê ku vê deverê, devera Kobanî, Tam misoger bikin ku veqetandine ji herêma Cezîrê. Hewla wan ku di hêdî hêdî vê deverê tîkeve bin kontrola wan weke ku çawa Efrîn, Serêkanî û Girê Spî di kontrola wan de ye. Lê ji ber ku wateya simbolîk ya bajarê Kobanî ji ber ku dimîne di nav cîhanê de ku ew bajar tê de cengek xurt xurt tê de hate kirin li hember DAIŞ'ê hember rêxistina dewleta îslamî. Ji ber wê we cihê Kobaniyê simbolîk ew hiştî ku bibe sedemek ku hêzin bi ser ve hikûmetê hîn neketibin hundirê wî bajarî. Bi rastî di derbarê Kobaniyê û wê dorpêçkirinê Ez dibînim wê hin fişar çêbibin ser hikûmeta Şamê ji aliyê Fransa û ji aliyê dewletên Ewropî ku ew ku bihêlin weke destpêkek alîkarî here ku bajarê Kobanî. Ji ber bi rastî rewşa wan gelekî xirab e. Ew nemaye. Em bêjin Pêwîstiyên jiyana rojane her û her kêm dibin, taybet ard ji bo nan. Û û em bêjin van alîkariyên ku ji Kobanî re tên. têrî tiştekî jî nakin. Milet gelek yanî xelk tengav bûye. Li gor gor nûçeyên dawî ku hewlek heye ku ew dorpêçkirina bi awayekî nîvdinîv rabe, ne tam. Belê. Lê mijara Kobanî mixabin wê her bibe bimîne mijara weke kaxetekê ji di danûstandinê de. Dema ku aliyên Rêveberiya Xweser neyên ser hin mercên ku aliyê Şamê dixwazin sepa bikin, wê dîsa jî jî wan kertana bi kar bînin li hember Kurda. Di dorpêçkirina bajarê Kobanî yek ji wan kertên fişarê ne li ser Rêveberiya Xweser. Belê mamosta em ê en aliyekî dîtir anha jî weke tê te zanîn ku berî demekê berî çend roja Encûmena Niştîmanî Kurdî berê xwe da Şamê û bi Wezareta Derva a Sûriyê a demkî re Şeybanî rûnişt û her wisa bi Serokê Sûriyê ê demkî re Ehmed Şer'e jî rûnişt û û bi rastî li gor ku bertekên nû hatin danîn ku dê ev desthilata Sûriyê wê pêşwaziya nûnera nûnerê konferansê Kurdî bike. Ev yek. A duyem tu çawa vê çûna encûmena Kurdî tu dinirxînê gelo tiştekî erênî bû yan jî hewldanek hebû ku derziyê têxê nav yekgirtina ew yekrêziya Kurdî de? Na hewlê ji aliyê ji aliyê desthilatê ve ji xwaz dibêjim. Hewldanê desthilatê. Belê, hewldanek ji aliyê desthilatê û bi taybet ji aliyê Tirkiyê jî heye weke ew jî jî rêyeke rêyeke dibe ku bê bikaranîn ji bo parçekirina mala Kurdî lê Maf e ji çi aliyê Kurdî hîro siyaseta xwe yê taybetî jî bimeşîne, rêya xwe yê diplomasî jî bi kar bîne ji bo kêmkirina aloziyê li ser gelê Kurd. Em bên bi nerîna min ku rewşa Encûmena Niştîmanî Kurdî baştir e ji rewşa berê ketina rejîma Be's, rejîma Beşar Esed. Çima? Ji ber niha rasterast êdî biryara xwe ji Hewlêrê werdigire û Hewlêr her car tekez dike, rêveberiyên Hewlêr tekez dike ser yekbûna helwestê Kurdî di va qonaxa hestiyar de. Ji ber ew pîlana pîlana dagirkerên Kurdistanê ne tenê têkbirina projeya Rêveberiya Xweser lê belê têkdana ezmûna Başûrê Kurdistanê li Iraqê. Ji ber wê hemî aliyên Kurdî bi wê metirsiyê hest bûn. Pîlanek hebû ku Kurda di her du beşên Kurdistanê çi li Rojava çi li Başûr aloz bikin. Ji ber wê îro tu dibînî medyayê Kurdî û kolana Kurdî û partiyên Kurdî hemî li ser yek helwestiyê li hev kirin. Bê guman ku Kurd hemî em bêjin tî û birçiyê yekrêzî ye. Lê îro gefek siyasî jî heye. Ew gef hîştî ku em ber ve vê yekbûnê werin wekî biryarekî stratejîk ku Kurda heman demê di her de her aliyên Kurdistanê li hev kiribûn. Ji ber ku têkdana serpêhatiya an ezmûna Rojavayê Kurdistanê tê wateyê têkdana ezmûna Başûrê Kurdistanê. Ji ber ku pîlanek hebû ji aliyê Emerîka ku va projeya Îslama siyasî bi awayekî din bi kar bîne, awayekî ku hinek ejnîdeyan çareser bike. Weke mînak milîsên ser be Îranê şerê wan bike, wana bike van grûpên îslamî bi kar bîne li hember em bêjin weke Heşd-i Şe'bî an li hember Hizbullah. Belkî Na hinek jî dibêjin jî jî ku ne barê hikûmeta Cewlanî li Şamê ye, ne barê xwe ye ku karibe vê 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 wezîfetê di halê hazir de pêk bîne. Lê hewlek bi vî bi vê awayî heye. Ji ber wê jî jî îro. Pêdivî ye li ser me ku em gavên xwe yê diplomasî li derveyê welêt zêdetir bikin. Wekî John Bolton axivî û axaftinê John Bolton ya dawî ku dive Kurda awayê xwe yê rêyên diplomasiyê xurtir bikin û li ser wê rêyê çalakiyên xwe jî berfirehtir bikin. Ew bi xwe nameyek bû ji bo me ku em rastî qonaxeke din tên. Ew qonax jî jî çi aliyên ku hevgirtina wan nîne yan hêza wan nîne wê li ber li ber bayê biçin. Ji ber wê jî jî ev name bo me girîng bû. Û em bi hêvî ne Erê ji xwe di vir de aliyên me yê Kurdî bi rastî pirsek tê kirin mamoste. Golan û Kurdî ra xurtir bikin ta ku em karibin vê qonaxa zehmet yê li tê de ne em serkeftî derbas bikin. Belê. Pirsek ala tê kirin ser vê gotina John Bolton ku dibêje dibê gereka aliyên Kurdî wek bibêjin hêza xwe diplomasî xurt bikin. Ji xwe jî wekî tê te zanîn piştî vê êrîşa berfereh li ser gelê Kurd em dizanin ku civaka Kurdî û rayedarên Kurd û û hemû aliyên Kurdî bi şêwazekî yekser û yekgirtî çalakî li ser asta diplomasî û li ser asta em bêjin xwepêşandanên li ser li qadên Ewropî ku bi çi giraniyek xwe dan. Ji xwe û ji alîkî ve jî Tirk karê xwe dikin. Karê xwe ku civaka Kurdî ji hev xînin, aliyên siyasî ew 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 yekrêziya ku çi bi wî carke dî têk bibin ku bikaribin derbasî nava gewdê Kurdî bin û bo ku ti armanc ji bo Kurdan nayîn. Pirsa min Çi tê tê xwestin ji aliyên siyasî rayedarên Kurd li ser asta Kurdistanê û li ser asta Rojava bi taybet çi tê te xwestin da ku ev yekrêzî ev gewdê ku çêbûye ku xwepêşandanên hatin kirin ev lebt û tevgera ku hatî kirin car dî xwe bigire xwe ragire û bêhtir jî pêşkeve çi tê te xwestin? Bêtir tê xwestin ji aliyên îro serwer li Rojavayê Kurdistanê ku bêhtir axaftin û û metirsiyên mala kurdî yan kolana kurdî berçav bigirin ku îro îro dema me ne dema mijarên bir projeyên birdozî ne lê bêhtir projeyên ku bêhtir Kurdistanî ne. Îro em di qonaxeke ji me re pêdivî ye ku em hizrê netewî pêş de bidin. Ew hizr wê bihêle deverên me bê parastin. Ji ber îro amadebûnek moralî heye ji aliyê kolana kurdî. Ku bi dil û can û bi xurt bi xurtî tevlî tevgerê bibe, tevgerê parastinê bibe. Ji ber wê divê van pêwîstiyên mala kurdî bê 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 berçavgirtin. Em bêjin çi kêmaniyên an çi têkçûnên leşkerî hatin kirin demên dawî. Dibe em bêjin bê aşkerkirin. Dibe ew ruhê yan giyanê baweriyê û ji diliyê di navbera rêveberî û û gel de çêbibe. Ji ber wê jî îro gelê Kurd xuya bû ji van xwepêşandanan, ji wan hewldanan ku gelekî şiyar e. Hizrê xwe yê netewî gihaye astekî bilind yî dikare cuda bike di navbera rast û nerastiyê. Ji ber vê jî vê em liv û tevgera xwe bi gel re pêş de bidin û dem ne dema ku mirov Berjewendiyên bîrdoziyê îdeolojîk pêş da bide ser hesabê berjewendiyê ya stratejîk a bilind a gelê Kurdistanê û netewa Kurd. Ji ber wê jî sekna gel bi rêveberî re sekna ji bo sekneke ji bo hebûnê ye, ji bo pêşerojê ye, ji bo statuya Rojavayê Kurdistanê ku bibe statuwek Ji dil ku rojekê ji aliyê navnetewî mukur bê bê. Gelek serpêhatiyên weke yê. Rêveberiya Xweser di dîrokê de, di dîroka nûjen de hatibûn kirin. Serpêhatiya Kosovo, ya Çîlî, ya Başûrê Sûdanê û gihana astekî ku êdî serkeftî bûn. Û mikurhatin ji aliyê netewî jî navnetewî jî wergirtin. Lê ev yeka jî bêguman beriya ev hevgirtina di navbera gel û rêveberiyê. Em bihêvî ne ku ev hevgirtin berdewam bibe û em karibin destê têkiliyê berfirehtir ji hev re deynin û bixebitin li ser bîngeha hemahengiyê û şêwr di navbera em bêjin Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê ya mîna berz. Û ev xweşbûna rê di navbera herdu herê herdu herêmên Kurdî, Başûr û Rojava, hîşt ku çavê dinyayê hemî li ser me be. Rast. Çavê Ewropiyan jî ser me be. Û îro em çendîn milet biryara me xurt e û û asta neteweyî yê Kurdistanî li cem me berztir e. Ji ber wê hewlên Fransiya heye ku bikevin rojevê û ku rewşekê ji hêminiyê, ji aramiyê têxin Rojavayê Kurdistanê. Ev yeka jî wê neba ger ne va va yek helwestî ba, va xwepêşandanên ku rojane di seranserê Ewropa û cîhanê hatibû diyarkirin. Belê. Em miletekî çendîn dildarê azadiyê ne. Ev xwepêşandanên ku li Ewropayê çêbûn ta çiqasî ji bo pêşerojek aram. Çiqasî belê çiqasî rade ta kija radeyê bandora li civaka Ewropî hebû. Ew xwepêşandanên ku li qadê Ewropê çêbûn. Bi rastî civaka Kurdî û civaka Ewropî bi giştî zanîbû ku Dirûtiya ku li pêşiya Kurdan hatibû kirin, çawa Kurd yê ku ew bû 15 sal li hember terora DAIŞ'ê têkoşînê kirin û bi hezaran ji xort û keçên xwe bûn qurbanî, qurbaniyên mezin dan ji bo têkdana terorê. Îro çawa Amerîka bi hêsanî Pişta xwe dide Kurdan. Weke salên 1975 an. Ji ber wê jî kolana Ewropî bêhtir êdî hestiyar e bi rewşa Kurdan û û gelê Kurd baştir nas dike û gelekî dilxwazê azadiyê ye, aştiyê ye û xwepêşandanên ku hatibûn kirin li Ewropayê, xwepêşandanên aştiyane bûn, bê pirsgirêk bûn, ev yeka jî taybetiyek e, taybetmendiyek e ku Kurd bi rêya wê têne naskirin ji aliyê kolana Ewropî. Îro axaftin di hemî seranserê medyayên Ewropî rojeva sereke ya mijara sereke mijara Kurdan e, mijara serhildana Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Îro her kes êdî Kurdan dizane, nas dike ku çendîn qenciyên wan li ser cîhanê hene. Wekî stûnin qalind in li pêşiya dirûbirûbûna terora îslamawî. Belê. Ev gav gî bi saya xebata cangoriyên me ne. Belê. Û û yek helwestiya kolana kurdî çi li derveyî welêt û çi li hundir de. Em bi hêvî ne weke rewşenbîr, weke ronakbîr, weke çalakvan rolên me ji bo aktîvkirin û çalakkirina van xebatên pêş sereke be. Helbet birê ew hemahengiya di navbera me û medyayê me jî. Em ê karibin xebatên bi vî rengî pêşkêşî civaka xwe bikin, miletê xwe bikin. Belê. Belê mamosta niha bi rastî jî wek niha bibêjin peymanek çêbûy di navbera desthilata demkî a Sûriyê û hêzên Sûriya Demokratîk û te destpêkê de jî kerem kir te got ev agirbestek yanî em bibêjin wek peymanek leşkerî ye. Lê niha gotin tê got di medya de belav bûye li ser zimanê. Rayedarên ew serkirdeyên Encûmena Niştîmanî Kurdî dibêjin dibe ku Serokê Demkî ya Sûriyê Ehmed Şera gotiye em ê pêşwaziya şanda konferans bikin. Di baweriya te de dê danûstandin çêbibe, dê encamna bistînî. Ana bibêjin wek pelka konferansê ku ya rêziya Kurdî em dizanin ku asta wê bilind e. Dawa nenavendiyê ta gihişte federalîzmê daxwaz dikin. Daxwaza ku hemî herêmê Kurdî bine yek rêveberî yanî weke dibêjin yek yekgirtineke rêvberî çêbê di navbera herêmên Kurdî de Serêkanî ye, Efrîn e, Girê Spî ye, herêma ji xwe Cezîrê Qamişlo ye. Di baweriya te de dê desthilata Sûriyê wisa pêşwaziya wan bike dê wê bersdan hebe wê tişna encam bidin yanî ev ev danûstandin yan jî desthilata Sûriyê ji war bibêje wa peymanek me çêkiriye dê adarê û bersûmek ji me derxistiye sêzdehê mehayekê û zêdeyî wilo tiştekî tune. Wê wisa ew çawa bê baweriya te de? Niha weke xuya dibe gor peymana 29 mehê yekê û Hesedê weke hêz maya weke xwe. Û ev yeka jî di waya rastiyê ev ev di nav nenavendiya rêveberiyê ev tişta nîne. Yanî çênabe hêzên leşkerî hebin ji dervayê dewletê. Lê ew têkelbûn têkeliyeke şeklî ye. Îndîmac em bêjin weke dibêjin îndîmac şeklî bû. Lê hêzên me di şûnê xwe de ne hîn bi me ve girêdayî ne. Û rêveberiya xweser di cihê xwe de maye. Rast. Karî bibêjî ev formê ku ser hev kirine nenavendiya siyasî ye lê bi cil û bergê nenavendiya rêveberî. Yanî nenavendiya siyasî li vir nehatiye mikurhatin lê bi şêwaza bi şêwaza nenavendiya rêveberî hatiye qebûlkirin. Li vir de çi li vir êdî wê şer yanî wê şerê siyasî wê ew karibe xwastekin Kurda bi cih bîne. Ne bi wê rûniştinekê, ne bi didwa û ne bi sisiya bi Şamê ji aliyê şanda Kurdî wê xwastekê me weke pêwîst bi cih were. Lê tê wateyê ku em ê Piştî bi cih anînin wan lihevkirinin leşkerî û ewlehî wê bibe qonaxa emetî kevna qonaxeke din qonaxeke siyasî. Vê carê wê şanda kurdî têkeve vê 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 cenga siyasî ji bo destgirtina destxistina mafên kurdî li Şamê. Helbet pêşwazkirina şandeya kurdî ji aliyê hikûmeta Şamê gavekî erênî ye. Lê heta çi radeyê wê ew gav berdewam be, dîsa jî Tirkiye nekeve di nav vê merselê û xwe ra neke. Em em di vir de em nizanin wê heta çi radeyê. Lê eger Fransa ew jî bibe alîkar, berçav, çavdêr ji van çavdêriyê van danûstandinan bike, ez bawer im wê heta radeyekê wê van danûstandinan bigihêne encamên erênî. Yanî weke em bi rastî jî wek hêviya me Fransa me ye. Em bibêjin wek wek garantor, wek piştgir ji Kurda re bê çawa li Başûrê Kurdistanê wek em dizanin ku Fransa piştgiriya Kurda kir dê wisa jî bê Fransa wê wisa li vir jî wisa bê li Rojavayê Kurdistanê. Belê, ev hebûn û xuya dike ji me ve, ji ber ku îro Amerîka bi hebûna rêveberiya Trump, hebûna va kesê ku nûnera Trump li Sûriyê Tom Barrack, ev li gor berjewendiyê Tirka û têkiliyên aboriyê di navbera rêveberiya Trump û Tirkiye li gor wê tev dike. Yanî ew nûnerê ew nûnertiya beşê aborî ya Amerîka dike îro. Ku îro yanî biriyên setqan û biriyên peran û biriyên bertîlan û xapandinê yanî milet dixapînin, milet dibe qurbanî ji van hevkirinan. Fransa jî jî ji bo rê tenê nede Tirkiye ku bi rehet tev bigere li Sûriyê, yanî bibe meydana Sûriyê tenê, Fransa vê gavê davêje. Wek hûn dizanin di siyasetê de hezkirin û tiştê wisa nîne, bêhtir berjewendî ne. Rast. Lê di baweriya min de ku wê sahet ne tenê ya ya Tirkiye be. Wê hin aliyên din weke Fransa bixwazin destwerdanê bikin. Belê ya têkiliyên protokolî yên leşkerî û ewlehî di navbera Îsraîl û Tirkiyeyê jî hene. Tevî ku di warê siyasî daxuyaniyên dij hev de datînin. Lê Îsraîl jî her wiha jî jî dilgiran e. Dilgiraniya xwe car caran nîşan dide. Ji bo berfirehkirina Tirkiyeyê va destwerdanin wê. Ev daxuyaniya dawî ya Xalid Mişal Serokê Hemasê jî ew jî jî dibêje dibe em rê nedin wan hewldanên dabeşkirina Sûriyê ji aliyê hin aliyan. Lê em bêjin îro axaftina Xalid Mişal Serokê Hemasê Ew jî jî mirov karê bixwîne ku hewldaneke Tirkiye Filistînî ye ji bo dorpêçkirina Kurda û rêgirtin li pêşiya pîlanên Îsraîlê li Sûriyê. Ev helwestên bi vî awayî jî wê bihêlin demê pêş Îsraîl jî jî hin gavan bavêjin. Îsraîl çi gavê xwe li Sûriyê niha dike ji bo xatirê Ew bûyera ay qeyrana heftê Oktoberê careke din dubare nebe. Lê li pêşiya va daxuyaniyê Xalid Mişal bêguman wê bêdeng nemîne. Ew têkiliyên Kurdî yê Îsraîlî jî jî hîdî hîdî bi rengekî nebençav neberçav, bi rengekî nehêne hene. Lê em bihêvî ne demê pêş de ku ew bêdengiyê li ser hebûna wê têkiliyê berdewam nebe. Wer bê bête aşkerekirin. Bêguman îro hemî alî dixwazin Îsraîlê ji rengekî rengan razî bikin û berjewendiyê bidin berçav. Çima ku îro Kurd ew jî jî nekevin nakevin liv û tevgerê ji bo têkiliyê xwe bi Îsraîlê re deynin. Gelek berjewendiyên me yên ewlehî hene di navbera me û Îsraîliyan. Çima ew roj yan ew ne qonaxa ew ne dema ku em karibin têkiliyê xwe bi wan re deynin. Heta kengî. Ji ber ku aliyên erebî gelek ji wan îro dixwazin têkiliyên xwe bi Îsraîlê re baştir bikin. Ji ber wê jî divê em ji weke Kurd karibin kanalên diplomasî vekin di navbera xwe û Îsraîlê. Belê. Mamoste Rêber bi rastî dem nema ez lêborînê ji te dixwazim. Nivîskar û şêwerkarê siyasî mamosta jirovekarê siyasî bibirin Rêber Hebûn ji Almanya diriya Skype'ê re me re bû. Mamosta gelek spas ku tu beşdarî vê xelekê bûyî. Sabî spas xweş spas ji bo te jî ji bo bernama te jî we bihêvîne ku ew xebat ev kedê medyakar berdewam be. Gelek spas. Spas bo te. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî imkan da wî ya xeleka bernamaya xwe îro tam jareke din û mêvanê din bimênin di xêr û xweşiyê de.